Guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM şopînerên bernameya Gulava Sibehê li gel we berdewam dikin beşê xwe yê hevdîtinî ji Gulava Sibehê didin destpêkirin. Roj baş û siba we bi xêr û xweşî be. Îro jî di beşê xwe yê hevpeyvînî yê Gulava Sibehê de em ê behsa karekî cuda bikin ku Şerîngeha Xerîb yan Rêveberê Şerîngeha Xerîb Birêz Xerîb Rimê daye destpêkirin. Trimpêlek ji bo bûk û zavan amade kiriye. Ew trimpêl jî kevnare ye lê wî bi ked û xebata xwe amade kiriye bi awayekî nû da ku bikeve xizmeta bûk û zavan de û ev çend heyvin jî ketiye xizmetê de. Ji bo zêdetir agahî derbarê vî karî de birêz Xerîb Rimê Rêveberê Şêrîngeha Xerîb li stûdyoya Bûyer FM amade ye. Bi xêr hatî roj baş. Gelekî spas ji bo vê derfetê û haziriya we li Bûyer FM. Destpêkê birêz Xerîb dixwazim nas bikim ev trimpêl we çawa dît? Destpêkê ez dixwazim vê nas bikim ji we. Wallahi siyara trimpêl evam. Piçekî nêzîkî maykê jî bibin ji bo dengê we derkeve. Tamam. Wallahi ev siyara teqrîben ev sê sal ez peyde bûm. Belê. Û teqrîben ev heşt mehê wê jî ez tê de dişixulim. Û min ce hezkiriye ev siyara taban ji bo celsata, ji bo bûk û zava, ji bo tiştê wilo yanî. Û siyare jî ez gelekî pê re ez teebîm û ez tewilîm. Û ev sê sal e jî heta me xilas kir siyara ya cemaetkê bû mesîhî bûn û elhamdulillah. Te çawa têkilî bi ware girê da hetanî te bi dest xist? Li rex kê bû? Karin diyar. Cîran bûn rexê wekî gotî li li nîzîkî min bûn. Min gelek camê rişandin ba wanakê yanî di va sê sala de heta me wafiqandin me siyara xilas kir. Yani gelekî meşakilê hebûn heta wafiqandin yani me xilas kir û elhamdulillah sînaa de gelekî steebî pê ve em ezibîn û elhamdulillah ev teqrîben 20 ro 25 roja ez xalisim û niha dişixulin û elhamdulillah temam umûrê. Baş e. Hinekî behsa dîroka vê trompêlê yan vê seyareyê bikin. Çiqasî kevin e tu ji me re behsa muwasefatê wê jî hinekî bike. Muwasefatê wê nakê ew nakê siyara Emrîkî ye, şofir lê ye. Mewalîdê wê weke yê gotiye emrê wê teqrîben 39 heta çilî de ye. Kerta wê siyarê tiştê kamil mewcûd in. Nimre Sûrî ye. Kerta wê nakê hemû nîzamî ne. Ewraqê wê cahiz in. Û Wa ma tebeqa tiştê tê de hemû mewcûd in, caiz in, nîzamî ye, şixal in. Baş e çawa eger em behsa wek fikre bikin, yanî fikra wê ku bibe meşrûa ku bibe trompêlek ji bo bûk û zavan çawa hat bala we? Fikra ev teqrîben beriya heşt sala bêhtir deh salan e yeke dîlcem bû mifrot. Ew jî wek wêna keşif bû bes ne bi wê modêlê. Ew na teqrîben ya berî wêna dor heftê modêla heftê bû. Mifrot piçkî weda nexweş bû mifrot ew nakê. Ev ne wextê min dît ev jî ji bo dimnê şixulê me. Şixulê daweta, şixulê tiştê wilo. Fikrayê nake ev bû. Û elhamdulillah min zanîbû ez ê yani wê talebe ser hebê û bûye sirî elhamdulillah. Baş e. Ev trompêl kevin bû bawerim ji xwe we te got heşt heyvan di sînacî ma. Çi jêr pêwîst bû çiqas mesref jî lê çû. Xwedê mesrefayê gelek lê çû. Ji ber siyare tiştek tê de nemabû. Hemû me siyanê jêr çêkir. Dîsa taban me ke qit'eyê nû anîn me jêr danî siwar nedibûn. Dîsa me îadet sina jêre kir ke nefsa qit'a me teclîs kirin me zebitandin me lê dîsa qit'eyê lê vekir. Ji ber çi me nedixwest em qit'eyê nû lê dêne ji bo ji modêla xwe ne derkevê û ji Yani ji emrê xwe derbas nekî. Û elhamdulillah yesirî. Niha perçeyên wê tune ne. Yani qitayê wê tune ne. İlla nefsa qit'a tu siyanê bike jî tu jê biselihînî yani. Ama qit'ê wê nû tune ne. Eger xirab bû hûn ê karibin dîsa çaksaz bikin yan vegerînin. Wek ê gotî elhamdulillah inşallah. Weriya wê nas kir. Ha me riya wê nas kir. Baş e. Eger em pirs bikin niha piştî ku amade bûye di vê serdema ku gelek em bibêjin trompêlên nû derketine yên modern yan hedîs derketine we daxwazî li ser vê trompêlê heye gelo? Wellahî daxwaziyê wê yewmî diştexilin. Mesela alem tiştexilê ekter şî ê hefelatane tiştê û münasebatan bûk û zavan tişt yewmî tiştexilin û li gorî wê û yê hedîs bêhtir direxibine ser û wek dibêjin jî yanî iqbal heye inşallah elhamdulillah baş. Baş e. Em hinekî bên li vir behsa Karê we yê dîtir bikin ji xwe wek ku kargeha xerîb yan şerîngeha xerîb dixwazim vê derê behsa hinekî diyafû û şêraniya daweta bikim. Anha çi bêhtir tê pêşkêşkirin xelk çi dixwazin? Wellahî şixulê me ji destpêkê de yanî şixulê zînî bû. Koşat bûn, medaxil bûn, tiştê wilo bûn û burcê gato bûn. û vê taliyê me bi dest hilwiyata kir. Hilwiyat jî niha ke şikilkê am yanî mumtaz ew jî hemû hilwiyatin telebiyatin. Mesela berî niha em dişixulîn her telebîkê mesela 10000 qet'a, 1500 qet'a, 1000 qet'a niha maye wesetiyen û em hilwiyata wana ke dişixulin kamil û li ser teleba sivik û weset û giran. Wek çi tê xwestin niha? Hilwiyatin. مثلا جميع انواع الحلويات عربي نباتي كامل موجود هنا انواع وانا مثلا آه، فستق حلبينا كاجون جوزن تشتي ولو موجود يعني الجمع همو شغال. Birêz Xerîb eger daweta kem bêjin defa wê normal be wê çiqas jêr pêwîst bike wekû mesref û eger me bêjin yek wisa mezin be çiqas teklîfe jêr lazim e? Wellahî di wextê niha de gelekî dikelifî. Wesatiyan yanî tu nikarî bihedidînî yewmiyen es'ar şiklek in û ya di dua jî her yek û teleba wî şiklek e. Yanî carna jî wesatiyen baş yanî gelek dimeşîn bes ekter şî teleba ser tiştê wilo paqij û giran hene. Ew niha haliye wilo dibe bi şikle nayê hedidandin lê ino es'ar ne sabit in. Wek xemla destpêka dawetê ger min behs bikin me dixer li koşe ew bihayê wê çiqas e? Ew jî bihayê wê nake ser meselen em bêjin ê tê dawet dike meselen dikarê hineka bi 100 dolarî jî meşî û hinek hene heta bi 3000 dolar jî dimeşin. Hinek jî bi 100 dolarî jî dimeşin û hinek heta bi 3000 dolar jî ji ber modelat hene û ya di dua jî gelek mesarîfê wê hene meselen ji tawlata dibelişê meselen siyarê dibelişê Ji zîna wa dibelşê, celsatê derva dibelşin, gelek tiştê wilo hene. Baş e, li gor nerîna we eger min pirsin dawetek normal bû yan dawetek ya tewlatan be çiqas teklîfe wê lê here? Ne min got yanî heke meselen ha weke ême li gorî em şêranî dideynin tiştê wilo wesetiyan yanî meqbûl e yanî ji 10000 û jor de ye. Tamam. Wema tebeqa me wextê dibê xwarin û tiştê wilo bêje ew mebalixin dikelifin piçkî. Xasatan di vî wextê niha de. Baş e. Di navbera em bibêjin dawetên kevin de yên berî şoreşê de ji xwe berî niha jî wek ev kar kiriye. Rast e. Gelo fêda we berê bêhtir bû yan niha? Niha berê. Berê bêhtir bû ji niha. Niha erê me meselen hecmê pera, meblexê pera gelek e bes ke ribh tune. Ribha yê nake meselen ribek maye. Ji dêla sê rib bê nîv bê ribek maye. Meselen berî niha nîvî mesrûf bû nîvî ribh bû. Di eyamê berî şoreşê de meselen wekî gotî berî va meşakila berî va tiştî wilo nîvî mesrûf bû nîvî dima. Ê ana niha ribek ya do bidimînî. Ji ber hingî mesarîf zêde ne, emal pir in û elhemdulillah diyê sirê yanî. Astengiyên tên pêşiya we ger em bipirsin wek zehmetî wek kargeha xerîb û şêrîngeh jî wek mewadên we hûn ji ku derê tînin? Mewadê me hemû ji derva tên. Exlebê wa rexê Kurdistanê tê. Derbas dibe bes vêca miklif in. Ew na yanî heke berî niha meselen me bi 100 dolarî memela xwe dimeşiyan niha teqrîben bi defterekê dimeşî. Û ya do heta dixwe xilas dike yanî ji aliyê mewada ve. Nema nema tê kiryarî hed ji es'ara re nemayî. Ji ber wilo piçkî erbah kêm bûne yan wella carna jê ser bi ser derdikeve yanî rasmalê xwe. Û ya dîtir jî em meşakilî dîtirê mesela kehreba, mazot, tiştê wilo wellahî gelek zehmetî hene û bes em nema li wa jî disekinin yanî tige em dimeşînin yani çi biha bê çi erzan bê elmum Malê min ho, şixulê min ho, karê min ho newênî sekinandin. Baş e. Eger em vegerin behsa trompêlê bikin, niha çend celseyan çiqas? Daxwazî li ser çêbûn we. Celsê wênakê ev ya ya do êvarê em şixulîn yanî tarîxa do ya niha bû û û ji teqrîben ev 25 rojê derketiye 25 ro 23 rojê derketiye ev neh celse çêbû û telefonat tên yanî baş e û em li ber kesî jî nanerin yanî ke tawlat bin ke adî bê meselen em pê naçin yê ille tawlat meselen an yekî têr feqîr bê têr bê em ê pêr herin li gorî wodayî wî nakî. Vêca celse heye derketin heye meselen di nava bajêr de heye celse meselen di di ciha yanî meselen cihin jiyane li çolê cihin jiyê li mala bûkê meselen li salê yanî ev merhelê wê jî hene. û wema tebeqa ev yani tiştê mewcûd. Yê bixwaze çawa kar têkiliyê wer bike? Reqemê me mewcûd in hemû li ser çikê û mir tiştexilin. Baş e. Piştî vê projeya te ya trompêlê tiştek din li bala we heye kom bikin? Wek projeyên te meşrûên te wê. Walla meşrûê dîtir ev nagê piçkî yê alem ne go gazna wa jî heye xweşik e baş e meqbûl e bes niha ekter şî dibê spî. Spî hedîs heye di beled de piştî mavdaxist ew na wilo piçkî alem naraxibê ser. Alem niha teleba spî li min dike yeke dîtir li cem heye ji tarîxa vê kemtir e teqrîben pênc sal e. Pênc salê dî me ev sû û neh çil e ew a dîtir sû û çar e. Ez dixwazim wêne ew na rengê wê nake reş e ez ê spî bikim û înşallah di rojê pêş de fetreke dîtir Got cihaz bû em ê ser wê jî biştexilin. Ev rengê wê sor e, we hilbijart sor wê? Ev esasê wê wilo ye. Esasê wê wilo ye, ji modêla xwe ve wilo ye. Yani me ti texîrat nexistine. Yani texîrat me me got em ê bixinê de bes bi rengê wê nediket, bi modêla yê nediket. Me got be weke xwe bê. Dîsa me vegerande weke berê. Yani Meselen heşt heyvet sînaa dema ji aliyê dehan ve, ji aliyê sewac, kehrebçî, ez gelek silavê xwe ji war jî dişênim, camê re texsîr nekirin. Yanî qit'eke wilo kevin gelekî raştine me û wilo hemilandin yanî ti kes nema bi vê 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 modêla wilo kevin ti kes nema dişixulê. Yanî ti çê cem kehrebçî dibê ne yê hedîs bê ez naşixulim. Meselen sewac wilo dehan wilo. Mesela însan yê ferraş digo ya ferşê zê ji ku bên û zê çilo bitirzînin. Tetrîza wê nakê kamil nefsa neqşê kamil derxist. Yani teqrîben deh heyva li cem yê ferraş me. Û silavê min gelek ji tevdeka re hene û saeta tevdeka jî xweş. Belê. Gelekî spas ji bo we jî û ji bo heziriya we li stûdyoya Bûyer FM. Li dawiyê dixwazin tiştekî zêde bibêjin. Gotinek wê dawî hebe fermo. Gotina min dawî silavê min ji tevdeka re hene û wekî gotî ez ji Çi camêr, çi dost û çi heval, çi ji war lazim bê ke ez şexsiyen bi mamela min ve, bi kadirê min ve, bi ê derdora me ez ji war sekinî me û çi feqîr û çi têr yani ke di vî wedayî niha em tê de ez ji war sekinî me û ser çavê. Gelekî spas birêz Xerîb Rimê Rêveberê Şêrîngeha Xerîb li Qamişloyê spas ji bo haziriya we guhdar û tamaşevanên Bûyerê Fêm piştî vê navbera Kurd li bentî we bin li gel we berdewam in.